Fındıqên xwe jî bi navûdengeke lê fındiq wekî ku tê zanîn ne tenê li vê herêmê li navçeya Xîzana Bilîsê jî deng hatin 400 malbat debara xwe bi fındiqan dikin. Welatiyên herêmeyê dî ji bo xebatê naçin Trabzon û Sakaryayê. Cotkarên Xîzanî jî dibêjin fındiqên herî gir û xweş em hildiberînin. Li seranserê Dinyayê salê milyonek û 65 ton fındiq tên hilberîn. Rekolta fındiqa li Tirkiyeyê jî salê 747,000 ton e. Li Dinyayê ji sedî hefteyê fındiqan li bajarên Sakarya, Ordu, Düzce, Artvin û Trabzonê tên hilberîn. Êdî li herêmê ji bo fındiqên behrara şreqîb heye. Em di nav baxçeyê fındıka de ne. Evra, Trabzon, Sakarya, Giresun nîne. Li Bitlisê ne û li Hîzanê salê 800 ton fındık tê hilberîn. Navçeya Xîzana Bedlîsê bi erdnîgariya xwe û bi çandiniyê wekî herêmeke biçûka behra reşe. Li Çiyayê Xîzanê li ser 5000 donên bexçeyên fındiqan hene. Li 15 gundan 400 malbat debara xwe bi fındiqan dikin. Xabitane baxçı xalqın o xabitane baxçı xabitin inşallah betivaq em poezî ezim her xwe bikin sarûnê bixwin. Di meha tebaxê de kelecana berhevkirina fındiqan dest pê dike. Hem ya Qur'an'a on zêdetir e, ême jî Qaradenizê zêdetir e. Ême solaxa pişkekî ême qabuğê me êvan qalıntir tê. Yalnız lezzeta wî ya Qur'ana wî, îrîligiya wî ême jî wan çêtir e. Gelera me ev bindaqin, güzin, hingvînan, tiriya, em gelerî hemî ji wan hiltînin. Naçin cihê başka naxabitin. Gelê Xîzanê tevîzar û zeçên xwe ji daran fındiqan kom dikin. Herwiha bihînvedana di navbexçeyan de bê kilam û stran nabe. Fındiqên ku tên komkirin ji bo ziwakirinê serxaniyan li ber tavê tên raxistin. Li Xîzanê salê 800 ton fındiq tê hilberîn. Ev jî ji bo aboriya herêmê gelek giring e. Bindiq tê çandin 305 400 mal bi vî karê dikin, dara xwe li ser bindaqê dikin. Bindiq ji Hîzanê re gelirek baş e û karekî xweş e li Hîzanê de. Cotkarên Xîzanî ji dewletê alîkariyê dixwazin û dibêjin fındiqên herî gir û xweş em hildiberînin. Karê hanê 700 tona derexine 1000 tonan, 1500 tonan. Yaklaşık 10,000 insan geçimi wî evan bindaqa geçime xwe dervast dike. Fındiqên ku li Xîzanê tên hilberîn bi piranî li herêmê tên firotin. Bazirganên behrara şî ji Xîzanê fındiqan distînin. Samsun'u Giresun'u Urdu'yu zani hatta İstanbul'u gidi. Salakimiz 40 tun binde şanda Giresun'u. Mesela ki 5 tun şanda İstanbul'u. İstanbul'u gidi fırışın. Düzce'de gidi fırışın. Sal haya ku gel Karadeniz'e bindaqtinin ticari antin elhafi hatta zîdaji dastinin de ben de çe bejin İnan ne ki yani ku fındık nizari azide Hîzan nizari azide hayal zafem. 10-15 gün diye gelir avan hamim bindaqa güz.